Belê ez ê ji we re bi grafîk li ser vîdeolê behsa vekişandina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji her du bajarên Minbic û Kobanê bikim. Me behs kir ku şandeke Rûsî çûye Enqerê, li Enqerê behsa van her du yanî vekişandina Hêzên Sûriya Demokratîk şervanên wan ji ser sînor li van her du navçeyên Rojavayê Kurdistanê Kobanê û Minbicê kirî bêguman gelekî girîng e û di rojeva Rojavayê Kurdistanê de ye. Li şûna wan hêzan Rûsan gotine yanî behsa projeya Rûsî dikim, behsa pêşniyarên Rûsan dikim ji bo Enqerê. Li gora wan yanî li gora ku Rûsan ji Enqerê re gotine çi gotine? Gotine wê hêzên Sûriya Demokratîk HSD 30 kîlometran ji sînor bi dûr kevin, li şûna wan Wê hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ku hêzeke rêveberiya xweser e wê li her du bajarên Kobanê û Minbicê werin bicîkirin. Yanî wê asayîş bimînin li ser sînor lê wê hêzên Sûriya Demokratîk HSD nemînin. Ya duyem, hêzên asayîşa Rêveberiya Xweser wê bikevin nava hêzên emnî yên hikûmeta Sûrî. Yanî Rûsan ji Enqerê re gotine hêzên asayîşê jî di dema pêş de gav bi gav bêguman her tişt bi carekê de nabe. Wê hêzên asayîşê di nava hêzên emnî yên hikûmeta Sûrî de cih bigirin. Rûsan wekî din çi gotine? Gotine wê hêzên hikûmeta Sûrê jî li ser sînorê Kobanê û Minbicê ku li gel sînorê Tirkiye wê werin bicîkirin. Yanî wê hêzên HSD nemînin, wê li şûna hêzên HSD asayîş werin bicîkirin, li kêleka hêzên asayîşê li seranserê sînorê Kobanê û Minbicê wê hêzên hikûmeta Sûrê jî bicî bibin. Jêderên Rûsî dibêjin HSD ev pêşniyar qebûl kiriye. Yanî HSD heta niha ev bi awayekî fermî ne HSD ne jî rêveberiya xweser negotine ku me qebûl kiriye. Lê kê gotiye? Mosko gotiye. Yanî ew şanda Rûsî ku çûye Enqerê li gel rayedarên bilind yên Tirkiyê civiyaye, ji Tirkan re gotine ku HSD ev projeya me, ev pêşniyara me qebûl kirine. Wan gotiye, heta niha em me gelekî şopand, ne HSD Hêzên Sûriya Demokratîk, ne MSD Meclisa Sûriya Demokratîk, ne jî Rêveberiya Xweser li ser vê projeya Rûsan tiştek negotine. Lê Rûsan gotine ku HSD ev yek qebûl kirine. Tirkiye jî heta niha di derbarê vê projeya Rûsya de Ne gotiye erê ne jî gotiye na. Tirkan çi gotine? Gotine em ê vê projeya we binêrin, em ê lêkolînê li ser bikin, em ê bifikirin ka wê biryara me çi be. Heta niha em nizanin ka Tirk wê vê nerîna yan jî projeya Mosko qebûl bikin yan na. Bêguman girîng e ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê pêk were yan jî pêk neyê. Ya girîng ew e ku li ser sînor şerek çênebe. Yanî heta niha Kurd di xema wê yekê de ne. Ku Tirkiye bi rengekî bejayî êrişî wan her du cihan bike ji ber ku Tirkiye her demê dibêje di rojeva Tirkiyê de ye, Kobanê ye, Minbicê û Til Rifat e. Tirkiye dibêje ez ê bi awayekî bejayî derbasî van her sê navçeyan bibim. Eger Tirkî bêje ez ê 30 kîlometre bikevime nava van her sê cihan ji xwe Rojavayê Kurdistanê namîne. Lê li gor em dişopînin Ti tevgereke serbazî ya Tirkiyê li ser ne li Minbicê heye, ne li Til Rifat heye, ne jî li Kobanê heye. Her tişt aram e weke xwe ye. Yanî tu îşaretê wê yekê tune ne ku wê Tirkiyê êriş bikin. Ji xwe heta niha ne Amerîka ne jî Rûsya lampaya kesk ji Tirkiyê re vê nexistine ku Tirkiye êriş bike. Yanî berpirsên herî bilind yên Tirkiyê mesela Wezîrê Berevaniya Tirkiyê, Berdevkê Pentagonê, Berdevkê Koşka Spî Kirby eşkere gotin ku ew tu caran qebûl nakin ku Tirkiye bi awayekî bejayî derbasî herêmên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk bibe. Ev bû min hez kir hûn bizanibin ka li di navbera Moskow û Enqerê de li Enqerê çi hatiye gotin û çi çêbûye.